Eve Özlem Çekîç e. Ew yek ji endamên çalak e di Perlemanê Danîmark de. Ji Bakurê Kurdistanê ye lê li Enqere hatiye dinyayê. Du xulên li pey hev li sala 2007 û 2011 li ser lîsta Partiya Gel ya Sosyalista Danîmarkî li Kuçka Christianborg kar kiriye û dixwaze cihê xwe biparêze. Eğer seçilirsem, eğer burada devam edersem, istiyorum ki Eger bêm hilbijartin û li vir bimînim, dixwazim ku di navbera Kurd, Ereb, Tirk, Danîmarkî û Misilman û hemî biyaniyan têkeliyekê çêbikim. Ji ber ku em bi hev re neaxivin, şer çêdibe. Daxwaza min ew e ku mirov bikarbin bi hev re baxivin. Eslê min Kurd e û ez bi Kurdbûna xwe serferaz im. Bav û dayikên min Kurd in. Dema ez li stranên Kurdî guhdar dikim dilê min dişewite. Ez hîvî dikim ku berdewam dengê Kurdan bim. Umuyorum hala Kürtlerin sesi olabilirim. Di Partiya Sosyaldemokrat ku 47 kursiyên wan di perlemanê 179 kursiyê Danîmarkî de hene, du kandîdên bi eslê xwe Kurd hene. Lê yek ji wan mîna hevwelatiya xwe ya nû û hevneteweya xwe ya kevin Özlemê 8 sal e endama perlemanî ye. Ew Yildiz Akdoğan e û çansê wê bo xula sêyem heye. Primary agenda is to Ecendaya min ya sereke pêşdebirina siyaseta malbatê ye. Ji ber bi baweriya min gelek kar hene ku pêwîst e di wî barî de bên kirin. Ez her wiha bi taybetî giraniyê didem kêmîneyan li herêmên Kurdî wek jin, zarokên Êzidiyan ku sitem û xirapî ji aliyê rexsên tariyên weke Dewleta Îslamî li wan hatîne kirin. Ez bi hêvî me ku li ser wan jî kar bikim. So I hope to work with that too. Sê xal ji bo Özlema di nav Kurd û Danîmarkiyan de mîna perlemantareke naskirî ye, giring in. Benim için en önemli 3-4 tane şey var. Birincisi ben istiyorum Danimarka'da Kürt kökenli. Ji bo min sê tişt herî giring in. Yekem, ez dixwazim kesên bi eslê xwe Kurd in û li Danîmarkê dijîn wek Kurd bên hejmartin, ne wek Turk ku ji Tirkiyê hatibine hesabkirin. Wek din jî em mîna parlamentarên Danîmark û parlamentoya vî welatî piştgîriya doza Kurdan bikin. Ji ber ku jin û zilamên Kurd li dijî DAIŞ'ê şer dikin. Her kes temaşe dike û tenê Kurd şer dikin. Divê em alîkariya wan bikin, hem ji aliyê menewî û hem jî di destên wan de tiştek hebe. Nabe ku em tenê bi bêdengî li wan binêrin, ev ji bo min gelek giring e. HDP benda 10% derbas kir û derbasî parlamentoyê bû. Ev serkeftineke pir mezin bû, hêvîdar im li Tirkiyeyê jî pêşkeftin çêbibin. Türkiye kökenliyim. Yildiz bo tora medyayê ya Rûdaw behsa wan tehediyên li pêş ya xola dahatiya perlemanê Danîmark di asta navxweyî de hene dike. The main challenges, of course, like any European countries, we've been through an economic crisis. Bêguman wek hemû welatên din yên Ewropa krîza aborî jî heye. Niha xweşbextane Danîmark êdî derbas bûye li wê krîzê. Eger em wê digel welatên din yên Ewropa hember bikin, rêjeya bêkariyê kêm bûye. Lê hîn jî tehediya jiyana xweş û peydakirina derfetên nû yên karî li vir heye. Tehediyên din jî bêguman pirsa penabere ye ku me li Danîmark bi giştî û li ser asta Ewropa ew pirsgirêk heye. We have both in Denmark but at general European level. Her hemû heft kandîdên Kurd ku li ser sê partiyên Blûkê Sor wek Danîmarkî bi lêv dikin dabeş bûne, Kurdên Bakur in ku bi piranî jî zêdetirî sîh salan e li Danîmark binecih bûne. Ji wan heft kandîdên Kurd yên ku çavên wan li van kursiyên evî perlemanî ye, tenê şansê van herdu Kurdan, van xanima Kurdan bilind e. Lê belê Kurd dixwazin ji wan yên ku berê di parlamentoyê de bûn hejmara wan zêdetir bibe. Zinaşîn û Rûdaw, Kopenhag.